Li Diyarbekirê di pêncemîn salvegera kuştina Serokê Baroya Diyarbekirê Berê Tahîr Elçî de merasîmek bîranînê hat lidarxistin. Merasîm li ber avahiya Edlîyeya Diyarbekir dest pê kir û malbat, hevkar û dostên Tahîr Elçî ji ber avahiya Edlîyeya Diyarbekir heta ber minareya Çarlink meşiyan. Li ber minareya Çarlink a ku Tahîr Elçî lê jiyana xwe ji dest dabû, Serokê Baroya Diyarbekir Cihan Aydın balkêşand ku dadgeh ji peydakirina kujeran gelek dûr e. Hevserokê HDP Mithat Sancar jî anî zimên ku Tahîr Elçî hukuknasek wisa bû ku cihê wî nayê tije Tahir Elçi çok önemli işler yaptı. Bunu hepimiz biliyoruz tabii 90'lardaki faili meçhuller, köy yakmalar konusunda. Tahir Elçî hukuknasek serkeftî û wêrek bû. Di dema salên notî de bi awayeke bêtirs diçû ser bûyeran. Xeyala wî aştî bû û armanca wî her dem cîbîcikirina dadê bû. Her dem dixwast pirsa Kurd bi aştî were çareserkirin. Hukuknasek wisa bû ku dê tu cara cihê wî tije nebe. 5 yıldır adalet çabalarımız, adalet arayışlarımız. Piştî daxuyaniya ber minareya Çarlink bernameya bîranînê li goristanê ser gora Tahîr Elçî berdewam kir û hezkiriyên Tahîr Elçî qurnefîr danîn ser gora wî. Parêzerê malbata Tahîr Elçî Nahî Teren anî zimên ku tê xwestin kuştina Tahîr Elçî wek bûyerek ji rêzê were nîşandan lê ew rê nadin wisa bibe. Daxwaza me bû ku dozgerî di wî îddianama xwe de pêşe dema ku Birêz Tahîr Elçî ku derketibû televizyonek ew daxuyana ku dabû piştî wî ew kampanya linç berheqê wî datibû kirin. Me dixwaz ku ew dem tev bi zelalî derkeve holê. Lê mixabin niyeta wan ew nebû wekû ew sê polîs di lez îfadeyê wan bigire û bi awakî dost bigire. Lê em hem dem dînin ziman em dibêjin em dostên Tahîr Elçî em hevalên wî heta ku kujerê wî kesên ku li dû wî cinayetî bûn kîne heta ku dernekevin holê em vî dozî bernadin. nebe qada şerî Tahîr Elçî 5 sal berê li ber minareya Çarlink a dîrokî dema ku dixwast balê bikêşe ziyanên ser minareya Çarlink piştî civînek çapemeniyê di encama pevçûna navbera polîsan û endamên PKK de guleyek li serê wî ketibû û jiyana xwe ji dest dabû. Doza Tahîr Elçî piştî 5 salan di 21 cotmeha îsal de dest pê kiribû û doz hîn jî didome. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.